Di niha de serwiha em di pêvajoya aştiyê de ne, pêvajoya biratiyê de ne, pêvajoya selametiyê de ne, sozem di agirbestê de ne. Em ji gelê cîhanê re dihênîn dibêjin em dên em girtiyê xwe dixwazin. Heta niha hîn girtiyê me netine berdane. Bi bi sedan hêsîrê me hene. Gerek e ev pêvajo bi berdana hêsîrê me tê tê temamkirin. Ev pêvajo bi Vekirina sînorên ku dûrpiştkirina Kobanî tê tê çareserkirin. Ev pêvajo bi bi silametî başî tewam dibe. Em jî hetanî talî em israr in li ser pêvajoya aştî û aramî a biratiyê a silametî hemanî di di ba rûyê malûm de di ba berî ba îdiya de heger ba êsîrên me bêne berdan wê pir xweş bibe. Em dixwazin êsîrên me were berdan, cinazeyê me yên dest wan de bidine teslîmê me bikin. Ji bo ku em kanibin bêjin wela hîn em bi pêvajoyê tam dikin. Yexse ne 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 ti ne ti pêvajoyê be ya û ne ti projê heger ku jê kêm bibe. Ji bo ku proje temam bibe, ji bo ku proje aştî û silametî temam bibe gerek hêsîrê me re berdan. Em daxwazê hêsîrê xwe ne. Em daxwazên cinazeyên şehîdê xwe ne. Em daxwazên Vegerên koçber, koçberên ku ji gundê koçber bûyî degene vegene gundê xwe riyê me vebin heta taliyê silametî çêbê. Ji bo wê yekê em li ser piyan in gelê Herêma Firatê em li ser piyan in. Em jî wek gelê Rojhilata Navîn em jî naxwazin tevî şera bin. Dixwazin pêşî li şera bigirin. Dixwazin aştî û aramî tevî Rojhilata Navîn çêbê bi taybet di Bakur Başûrê Sûriyê de çêbê. Taybet di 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 welatê Sûriyê tevayî de çêbê. Ji bo wê yekê em niha ser piyan in. Ji bo yekê em hemî gel bi yekê hazir in. Daxwaza me ji hemî dewletên nav cîhanî, ji hemî kesên mafê însana dixwazin, ji hemî kesên mafê mirova dixwazin, em dibêjin gereke hêsîrê me re berdan, gereke şehîdê me re destî me bibin, gereke pêvajoya selametî û aştiyê temam bibê, gereke heta taliyê ku em karibin Temam kin, dorpêçkirin li ser me rabe, dorpêçkirin ji bo hemî kesî rabe û hemî kes bigê silametî û aştiyê û ji bo hem kesî serkeftin em dixwazin. Em li wê israr in heval. Talî spasiya hevalê tevê hazir dikim. Dibêjin azadî, azadî ji bo girtiyê me. Azadî, azadî ji bo girtiyê me, azadî ji bo girtiyê me. Tamam, çav xweş. Em zarokê xwe dixwazin. Em girtiyê xwe dixwazin. Em hêsîrê xwe dixwazin. Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana.